Bînerên hêja niha em berê xwe din cîrana Wanê, Ormiya ya naskirî bi hezkirina folklor û zimanê kurdî û çalakiyên wê yê hunerî. Li wê de xebatên baş li ser ziman û çalakiyên kurdî dibe. Eyhan Ormiya yek ji wan kesa ye ku li ser vê xebatê disekine û ji ber vê xebatê jî niha li Elmanya bûye penaber. Ew di aliyê sînema, nivîsandinê de wekî dinê jî bernama Queenî taybet li ser kanala wî ya YouTubeê heyî bi navê Îro Show. Dixwaze ku hin tişta bi xelkê re parveke. Xebatên wî hişt ku mecbûrî ji welatê xwe derkeve û li Elmanya bibe penaber. Niha jî Eyhan mêvanê me ye. Nivîskar û derhîner Eyhan Ormiya gelek spas bo beşdarîbûna te bernama me. Ez jî gelek bextewer im, silav dikim ji ber temaşevana bernama Hefreng. Ez gelekî keyfxweş im. Gelek spas. Em jî her wisa kêfxweş in bi mêvandariya te ku tu bû beşek ji vê bernamê. Eyhan xebatê te wilo gelek in rastî şopandina min ji çalakiyê te re. Tu him Ji aliyê nivîsandinê de bernama te yê taybet heye û wekî dinê jî tu derhînerê sînemayê jî filman çêdike. Lê belê rewşa te niha tu di kampek penaberiyê li Elmanya dijî. Ji ber rewşan rewşa te ya ku tu li ser xebatên kurdî, ziman, em bêjin kelepora kurdî te dixebitî, bû sedemek ku tu bû penaber bêneçarî tu niha li wê de dijî. Lê belê dîsanê jî tu li wê de xebatê xwe berdewam kir. Pirtûkek Çîrok yên çîroka û di film jî te li wê de çêkirine. Dixwazim hinekî werin ser ev xebatana çawa te karîbû di vê rewşa zor û zehmet de di kampê de tu van xebatê xwe berdewam bike, em bêjin hinekî tu şirove bike astengiyên wê çawa bûn, alîkariyên ku bi te re bûn çawa bûn, hinekî wilo roniyê bînin ser van xebata bi rastî gelekî balkêş ji bo min. Sala 2018 de min daxwaza penabertiyê kir a siyasî vê derê di Almanya de û di heman salê jî ez bawer im serê havînê em hatin vê kampa ku niha ez jê dijîm bajarê Zomer de gelekî cihekî Balkêş bû min re kem ji ber ku min tenê odeyek hebû û di vê odeyê de helbet ku ev sê sal û nîvên ku ez vir im gelek tiştên balkêş min re qewimîn. Destpêka ku ez hatim vir min jiyana penabertî dît. Yanî yekem tişt ev bû ku penaberên ku virên piranî nizanin bisiklet pajo û hineka xwe dielimand. Ev ji bo min re mijarek ku fîlma xwe ya yekemîn yanî Du heftî ez hatibûm min di kampê de min ev biryar stand min ev senaryo nivîsand û piştî şeş heft meha me karî em çê bikin ev ê fîlmê karî çend festîvalên fîlma de herin di Almanya. Fîlma xwe ya duyemîn jî berî du meha yan mehek berî yan ha me kişand ev jî fîlmekî balkêş e yanê Hestê mirov çawa be, mirov pê çi be yan bi hunerê ve mirov bixwaze çi nîşan bide, dema ev tişta ku tê afirandin bi dilê mirov e helbet ku mirov pir jê hez dike. Ev jî çîroka jinekî kurd e, hunermend e û ku ev jî di Almanya de dijî û dixwaze stran bêje cihêkê lê malbat piştgiriya wê nake û dayikekî ku bi tenê û zaroka xwe re dijî Û ev ji ser bi rastî yanî ev mentalîta zihniyeta Kurdan gelekî wan ku heta derveyî welat in jî li ev zexta ku li ser jinê ye û bi taybet ku piştgîrî nekirina malbatê li jina de em niha mixabin di Kurdistanê de jî gelek dibînim di nûçeyan de qederek beriya niha yanî hinek jina di Rojhilatê Kurdistanê de Urmiyê de agir ji canê xwe xistibûn xwe şewitandibûn. Ev mijar mijarekî pir pir Dilbiêş e û min xwest ez viya jî bikim mijara fîlma xwe ya duyemîn û Mosa çêkir. Helbet jiyana kampê gelekî gelekî nexweş e. Helbet heke mirov bije di Kurdistanê de ji niha kamp hene û rewşa penaberan bi rastî vê derê nexweştir e. Di Yûnanê de rewşa nexweştir e lê rewş vê derê Almanya hinekî baştir e lê dîsan jî çawa be di kampekê de yî û bi sedan mirovên ku her kesek li çandekî cuda hatî jiyan kirin. Eyhan te ev ev xebatana te her li kampê te amade kiribû amade kirin yan jî berê bi te re berê berê ku tu wer wê de te amade kirine te amade kiribûn ku tu derfetekê bîne tu wan têxi ber çava. Heqîqet min re yanê ez her tim. Tişta ku min re gelekî girîng e derfetek bê pêş ez xebatekê bikim. Ev xebat dikare di nivîsandinê de be, xebat dikare di çêkirina bernameyekê de be, xebat dikare çêkirina fîlmekê de be. Her derfetek hebe ez viya bi kar tînim. Çiqas jî ev rewşa ku ez tê de rewşekî ne hêsan be jî ez ez viya dikim. Di kampê de ne mixabin yan ez dibêjim min alîkariyek di aliyê kesekî ve standibe na. Lê ev hinek hevalên Alman ku bi min re xebitîn ewan yanî ev tîma ku me bi hev re fîlm çêdikir yan xebatên din dikin anha jî em ser belgefîlmekê dokumentarfîlmekê dixebitin ev qasî neh meh em ser kar dikin ev jî biharê yê vere amade kirin. Kêkê min rastî mesela te te behsa pirtûk û nivîsandinê jî kir. Vê derê kampê de pisîkek jiyan dikir, pisîkekî ku wekî dibêjin homeless. Rojekî birçî bû, wisa kire miremir û pey min hat. Min ji bo were kesek nabe oda xwe min ji ber oda xwe menek penîr dayê pisîka min dest pê kir penîr xwarinê min ji xwe ser textê xwe xwe dirêj kir êm çavê min lê ket wisa carna mirov taybet jî em ser mesela pandemiyê û ev hind ev stresa mirov nikare derkeve û karantîne û falan min temasay temaşeyê pisîkê kir min got yanî dibe em yanî min rastî min jê re axift yanî min got Hanso ê çawa yê xweş e kêfa te hat Wisa ev fikir min re hat. Yanî ev hat ku ez binivîsînim di wê rewşê de û pir pir balkêş bû ku ev diyalogên ku ez bi pisîkekê re biaxivim helbet pirtûk mîzahî ye, îronî û di heman demê de jî ez bawerim te tu hinek xwendiye ev rûyê pirtûkê jî te. Te Eyhan tu çima navê kirî ku pisîk nikarin çayê vexwin? Yanî çima te wilo navekî gelkî balkêş rastî ji bo çi çayê yanî te derbasî nav Çîrokê kirî. Her bi ter li wê de çêbûyî yan jî yan jî berê wek em bêjin serê te de bû? Bi rastî ne, ez dibêjim Hans tiştekî pir taybet bû, ev çîrok çîrokekî pir taybet bû bi min, bi hevde çîrokên cuda ne û her çîrokekî wekî headlinekê ye û ser mijarên cuda diçe. Yek ji navê herî balkêş min re hat rastî ev bû ku pisîk çayê venaxwin çun ciyekî em behsa çêrokek navbeyna min û pisîkê re derbas dibe û pisîk behsa tiştekê dike û vê derê dibêjê ez dibêjim belkî dayika te û ev Thomas pisîkekê din e çûne odeya razanê vê derê çay vexwarine û vê derê eciz dibe Hans pisîk ji me eciz dibe dibêje devê xwe bigire lo pisîk çay venaxwin û ev tişt min re gelek gelek balkêş hat lema min ev nav hilbijart jê re. Ev pirtûk di çi di aliyê hestê ve çi di aliyê reman ve gelekî min re girîng e ne tenê ez navê pirtûkek ya çîrokek danim ser ji ber ku rastî ev rewşa penaberî ev stres ev zora ku yanî her penaberekî heye helbet ev ev pirtûk ev nivîs hinekî ez zindî dikirim yanî tiştek dihat afirandin çîrok ew qasî balkêş e ku Hans Min şiyar e û ez Hans şiyar im. Yanî navê pisikê. Her du penaber in bi hev dûr e. Rastiyek ev e yanî ev bila çawa be jî Hans bi min re her cihê tê em diçin malê penaberan taybet dema ez bijim penaberekê iqama penaberekê tê em bi keyfxweşî dora hev kom dibin em em govend digirin em stran dibêjin falan. Û di heman demê de nexweşî û ez bêjim derd û Gulên ku bi penaberan re jî heye, yanê Hans dikare yanê kariye bibe dengê hemûyan. Belê. Ku çêrokê wan ji ber ku her kesekî pişt serê xwe çêrokek heye. Û li kamp ev girîngiya kampê çend zehmetiyê xwe çima min xwest ez fîlm çêkim çima xwest ez ez bêjim binivîsînim ji ber ku yanê cihekî wisa wekî behiştekê ji bo çêrokên cuda ji ber ku sedan mirov hene Evan sed mirov bi çîrokê xwe hatine û ev wekî benik di cihekê de hatine girêdayîn bi hev du û ez di navbera wan de me. Helbet ku bo kesek ku binivîsîne, bo kesek ku hunermend be ev bawer im ev der biheşt be. Çiqasî jî zehmetî hene lê dîsan jî ez bextewer im ku min ev tecrûbe jiyana xwe de hebû da ku mirovan pitir nas bikim. Û belkî bi nivîsa xwe, bi tiştên ku ez dikarim, bikarim hinek guherîna ji çêbikim. Belê. Eyhan di xebatê te de wilo di axaftina te de jî diyar dibe tu du hêla dixi nav hevdû de. Hêla em bêjin komîdya yanî pêkenok di kenê xwe bi gelek tişta dike. Û ya aliyê dinê jî hinek drama em bêjin aliyekî heya trajîdya jî dike di wan berhemê te derdikeve. Di xemgîniyekê kûr di hundirê mirov de diyar dike tîne ber çava. Dûrbûn be, tenêbûn be, tu wan pirsana tîne ber çava. Di aliyê dinê jî di bernama te Îro Show ku li ser kanala te ya YouTubeê te derdixîn, tu rexna dike û te bernamak bi serê xwe çêkirî wek televîzyonekê li halê xwe. Tu gelek tiştê kurda tîne û tê sînorên xetên sor jî derbas dike. Di wan xetên ku di civatê de em bêjin ê ku kes nayê yanî bi serbestî behsa nake tu behsa dike. Çawa tu kari wilo di nav hevdû de bi herdu bi hevdû re herdu hêla bi hevdû re hilgire û em bêjin îro şo çiqasî alîkariya xebatên te dinê dikin di ji bo ku tu berhemekê baş li gor em bi hestê xwe biafirîne. Dema mirov behsa trajediyê dike helbet jiyana Kurda hemû trajedî ye. Yanî her roj em dibînin nûçeyên xirab ên ku di Kurdistanê tên, kuştin heye, girtin heye, ez bêjim genosayd hebûne dijî Kurda di hemû dîrokê de wisa ye. Yanî di dengbêjiyê Kurda de her tim dibêje mesela Mûşa şewitî yan her tim behsa derd û êş ev kula tên kirin. Mesela mîzahê di Kurdistanê de çi çi di vêjeya Kurdî de çi di medya Kurdî de mixabin ewqasî Yani emrekî gelekî mezin nîne. Yani ez ez bi salan e mîzah dinivîsînim wekî bi îngilîzî satîr dinivîsînim. Ev fikra îro şov yani hem ku yani helbet ku bername ku mîzahî be di milê dî ve jî yani min bi qest hinek tiştê em tabûyên ku di Kurdistanê de hene ev jî min dixwastin bi rastî bişkênînim yani va tabûya. Her çiqas jî zehmetî be lê bawerim yanî îro şov bi bi yanî bi zimanê xwe hem di hêlekê de mîzaha xwe di hêlekê de ev işkandina van tabûya rastî ez benda wê hindê bûm hinekî bertekê xirab bistînim lê ez kêfxweş im ku min bertekê xirab nestandin ê baş jî min standin ez gelek gelek bextewer im jî rastî bi wê yekê. Belê. Em hinekî te vegerîn Urmiya. Urmiya bajarekî taybet e, di nav strana di gelekî tê naskirin û xebatên wê jî rastî berçav e. Lê belê gelekî ne diyar e, yanî wilo hinek tiştê wê jî wendayî ne, bi destê kurdê din ê dûrî Urmiya nakeve. Yanî ew xebatê got tu yek kesek bû got li ser çalakiyên gênca di nav komela Ehmedê Xanî li wê de te kar dikir û niha jî çalakî li wê de hîn jî berdewam dibe. Hinekî rewşa xebatên bi kurdî heger em bêjin yanî tiştên çandî, hunerî ser zimanê kurdî li wê de çawa dibûn, piştî derket niha çawa yê? Mesela behsa rewşa dema mirov dike di heman demê de eger mirov Te got yanî gelek xeber jê dernakevin. Ez dixwazim bêjim hemû rojhilat hinekî xerîb ketî yanî. Eger mirov bixwaze bingeha Kurdistanê de çiyayê Oremar de di Zagrosan de bi rojhilatê Kurdistanê de yanî mixabin sedema baykota baykotan di aliyê nûçe ve di aliyê her tiştê qedexekirinê gelek behsa rojhilat di medyayê de nîne. Ev salê ku me yanî derdorê 12 13 sal beriya niha Enstîtuya Ehmedê Xanî hebû di Urmiyê de xebatekî gelek gelek berfireh hebû. Mirovên navdarê Kurdistanî gelek mezin wekî Celal Melekşah, wekî Seed Xazî, Nemir Vecdî Hatemî berpirsê Enstîtuya Ehmedê Xanî û gelek kesên xebatkar di hemû Rojhilatê Kurdistanê de yanî ez bijim Enstîtuya Ehmedê Xanî bi berhemê ku derdêxistin çi di aliyê vêje de çi xebatên wan di aliyê bi jinan ve çi xebatên li ser şanoyê, li ser sînemayê dikarim bêjim yanî ev 10 sal derdorê 10 sal xebatê Ehmedê Xanî ku wekî ez ez dikarim bêjim kaniya xebatên ku rojhilat bû bi rastî ev der bû xebatekî gelek gelek mezin hate kirin lê mixabin yanî Ez ez bêjim yanî xebatên çandî di heman demê de yanî cirekê siyaset jî tevî dibe. Tu tu mirov bixwaze nexwaze di Rojhilatê Kurdistanê de helbete. Yanî ev nêrîna teng a ku dewletê li ser Enstîtuya Ehmedê Xanî hebû mixabin enstîtu hat girtin, mixabin ev kovarên ku di enstîtuyê de derdiketin hatin girtin gelek kesê ku ku vir dixebitîn mecbûr man di welat de derkevin yek wan jê ez bûm. Helbet niha rewş elbet hinek guhortiye lê mixabin ev gelekî diyar e ku nebûna enstîtuyekê di bajarê Urmiyê de xebatekî taybet veke mixabin nîne. Çima Urmiye girîng e? Ji ber ku Urmiye her tim dibêjin Urmiye bajarên qewm û. Ziman û çand û olên cuda. Yanî Kurd û Azerî û Aşûrî û Ermenî. Bi çar wekî Sinnî û Şîe û Mesîhî vê derê bi hev re jiyan dikirin. Lê lê mixabin temam desthilat li destê Azeriya de ne. Yanî Kurdan çi desthilatek di di Urmiyê de nîne û mixabin xebatê wan yê çandî, xebatê wan yê siyasî heta hemû di bin bandorê vê desthilata ez dikarim bêjim hinekî faşîzm de yê jî. Lê dîsan jî bi çiqasî ewan zehmeta jî gelek hevalên birêz hene çi taybet di hêla şanoyê de, di hêla sînemayê de gelek fîlm, kurtefîlm di Urmiyê de derdikevin ku festîvalên navnetewî an lê di Kurdistanê de derdikevin şanoyên Kurdî, komên govendê di Urmiyê de ez ez bawerim di Amerîka de jî wisa xelat standin, di Spanya de xelat standin, di Ermenistanê de xelat standin. Yanî hevdanek heye ji bo ku xwe nîşan bide. Ev fetisandina Kurda ewqas sal e ku li vir e. Kurd her tiştekê dike ku li kesayeta xwe, li hebûna xwe xwedî derkeve û ez bawer im huner baştirîn rêya vê tiştê ye. Eyhan vê pirsa ji te bikiraya. Tu yanî xebatên te him li Ormiya him li Wanê, li Tirkî tu demekê mabû, niha tu li Elmanyayê. Ew xebatên di cografya cuda de û di bi kesên cuda re te wilo kar kirî. Tu niha ji bo rewşa Kurda yanî pêlek derketî ji Kurda, rewşenbîrê Kurda yan jî gêncê Kurda îdî fikra wan piçikekî hatî guhertin dixwazin xwe ji siyasetê ew nasnameya siyasî ya ku bi ser Kurda ve hatibû xwe jê bêrî bikin, jê berdin. Berdanek di nav wan çêbibe. Dixwazin ku bi rêka huner û çand û kultûr û ziman êdî xwe bidin naskirin, ew miletê miletê Kurd bidin naskirin. Tu çawa van xebata dinerxîn? Di nerîna te de ev xebatana pêk tên, baş in, erênî ne, dikarin rolekê bilîzin ya hîna jî siyaset em bêjin her tişt xistî himêza xwe dû veşartî? Axaftin ser vê mijarê bi rastî gelekî hesas e. Yanî siyaset û Kurd bi hezaran salan nebêjim bi tenê niha tiştekî ku her tim hemû baldariya Kurdan û gel ne tenê partiyên siyasî jî ez bêjim hemû li ser siyasetê bûye. Ez mînak bêjim bernama heft reng bi rastî ev kesên ku bûne mêvanê bernama heft reng min dîtin ew gelo Kurdê wisa jî hebûn ew hunera Kurdî çiqas pêş ketiye di di feşenê de girtî di di sînemayê girtî di vênekişandinê girtî a hemû beşa de bi rastî yanê Gelek deng Kurdistanê de hene ku ez bawer im çi trîbunek nebûne ku xwe bidin nîşandan. Weka din ev taybet sosyal medya ev têkiliyên ku niha navberên çar parçe Kurdistanê xurttir dibe. Hunermend hevdu nas dikin, lîstikvan hevdu nas dikin, xebatên hevpar tên kirin ev valahitiyekê jî nîşan dide. Lewma ez bawer im taybet yanî gelê me Yanî dema mirov sosyal medya kurdî jî dişopîne mirov viya dibîne yanî her tim hevlek heye wekî ez bêjim Bakurê Kurdistanê ciwanên ku hewl didin ez bêjim rêzefîlm çêkin ev ev nîşana guhertînê yanî yanî gelê me wê tiştê dixwaze. Çima ev tiştê girîng e ji ber ku ez bêjim medyayên Farsa, medyayên Tirka, medyayên Ereba her tim ev çanda xwe, kultura xwe dişînin yanî bi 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 ser me de tînin, ser me Kurda de tînin û em em vê valahiyê niha hîs dikin. Gelo em Kurd jî wekî wan nikarin tişta çê bikin. Em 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 nikarin karên profesyonel bikin. Tişta herî girîng ev sosyal medya û ev xebatane ez bawer im Kurda pitir nêzî hev dixîne. Yanî ev kesayetekî baştir dide Kurda. Bila Kurda tenê wekî Şervan nas nekin, mêrxas nas nekin. Kurdê hunermend hene, Kurd sînemager hene, Kurd nivîskar hene û divêt me ev tiştane hebin. Belê. Derhêner û nivîskar Eyhan Urmiya gelek spas bo beşdarîbûna te vê bernameyê, cihê şanaziyê bû rastî. Spas bo parvekirina te ev serbora te bi me re û bi temaşevanê me re. Ez gelek spas dikim ji te ji bernama Hefreng. Silav dikim taybet taybet ji bo her kesê ev hunermendên ku bi xebatên xwe dixwazin pêşeroja Kurdan, dixwazin xeyalên hemû zarokên Kurdistanê de dijîn bixemlînin. Hêviyekê wan re çêkin. Ez va hemiya silav dikim ji bernama te gelek gelek spas. Hûn her bijîn. Gelek spas.